Ev nava bajarê Hesekê ye, çarxereya kenîsê jê re tê gotin binerin. Bi rastî dîmenekî pir biêş e. Em dizanin rewşa ku herêm tê re derbas dibe di çi halî de ye, lê gerek xelk jî û şaredarî jî bi hev re alîkar bin. Lê mixabin bi rastî dîmenê ku hûn dibînin dibe ku ev mînak be. Hema bêjin piraniya taxên bajarê Hesekê bi vî rengî ye. Helbet her du alî jî berpirsiyarin binerin heta ew serê taxê jî li wir serê cadê jî li wê de ra hemû çop e. Her du alî berpirsiyarin. Hem şaredarî hem jî xelk berpirsiyarin ku vê çopê da. Vê nîca çareserî çi ye bi rastî? Em jî dixwazin vê peyamê bigihînin şaredariya bajarê Hesekê.